Yekê me pezekê digire bi here dara hênê bifiroşe. Diçe wê derê ew wê çaxê jî teze nû rêya tîranê rêya hesin çêbûye, wê çaxê tîranê ji du sê roja carek tê derbas dibe. Diçe bala xwe dê hesinekî mezin, dirêj, qirase wa li wê derê sekiniye. Û dema nimêjiyê jî digire pezê xwe bi wî hesinê ve girê dide, heyata xwe de mêrik tîran nediye û nimêj dike, pişta xwe bi tîranê de dike, qîble alî din de bûye. Ev ya wextê ser nimêj bî gurin pê dikeve, mêja xwe terk nake. Wextê nimêja xwe diqedîne dizvire dinêre ne pez e ne ew hesina ye. Ew hesinê qiras e. Şaş dibe, çi bû çawa bû, vir de wê de dipirse divên lê ev ya teze erebekî derketî ser vê rêya hanê diçe hesine. Mêrkê feqîr êdî pez diçe ji desta, êdî dibe êvar jî mecbûr ji xwe diçe otêlekê radizê. Diçe otêlê xwe yê otêlê divê wele tu dixwazî xalo ez cikî ciyê du însana bidim te yanî du cî du nivîn ji xwe li wê derê razê û sibê lê xe here divê baş e diçe li cî nivîna dinêre li potê xwe dinêre potê rêjberiyê giştî qirêj e qêmîş nake divê wele ez ê ma ji xwe binê kalorî de xwe dirêj kim û ez ê li wê derê razim ez navciya de ranazim. Goya qenciyê dike. Ewa diçe li derê xwe dirêj dike radizê. Lazekî şûnda mêr û jinekî tênê Hoca xwe yê otilê dibê welayê cikê hebû min dabû xalekî me apekî me hatibû vira ka em herin oda wî ez wî bidim cikî yek nivîn yek cî yanî odekî cikî tenê tê de ye ez vira bidim we hal ya dibêjin erê wan derî vedikin derê xalo tune. Ê divê baş e ev bira bira ji we re be. Hûn ji xwe re li vê dera bin ka eger xalo hat ez ê wî bişînim odekê din. Berê xwe ji para kilît kir. Wextê xalo nikar bikeve hundir wê malûm were ez ê jê re bêjim ew oda dayê hinekî din a tu kere bikeve oda nişte re. Divên baş e diçi derî digirin diçin va derê xwe ji para kilît dikin ser cihê xwe dirêj dikin. Mêrik dixwaze hinekî medh û senayê jina xwe bike hinekî ji jinikê re îltîfat bike. Divê tu zanî xanimê Dema ez li çavê te dinêrim, wan çavê te ewqas rind, ez temamê dinyayê di wan çavê te de dibînim. Xalo jî di binê kalorî de godarî dike. Xalo ma jî de gaz dide law tu xwedê tu binê hela tu kavirê mîj dibînî an na.